أبيك جوان دبستان السويداية كو صالك جكوش بران را بويا ستارجه بولن دبستان جوان را بونا مال كوش برن لفيدري جگندن السويداينا نها تاك خوناوان وقرة الأمنية الأولى والشو من كان إنه بدنا نرجع بيت هێڤیا منە یەکەم ویە هەری مەزن ئەوە کو ئەس vەگەڕم مالاخوا ئەم مال و عەردە خوا دەخوازن بەز و زەیتونên me hebûn ji kir ji Xwedê re em di rewşeke pir baş de dijiyan û malên me avadan bûn bêguman em ji kir ji Xwedê re dikin ku em saq û silamet filitîn. Di tîrmeha 2025 de di navbera bedewî û durziyan de şer derket wê demê hikûmetê hewl da derbasî bajar bibe lê durziyan rê nedan û şer derket. Ji ber van bûyeran zêdetirî 10 gund ji alî çekdarên bedewî û hinek yekîneyên hikûmeta Sûriyê ve hatin şewtandin û talan kirin. ونحن همنا الوحيد اليوم لا عم نستنى لا معاناة ولا عم نستنى حل. دردو خمامەیە ئیرۆ نەوەرگرتنا ئالیکاریان و تشتێندنە لێ چارەسەریەکە بنگەهین ji bo hemû pirsgirêkên me ye. Ez nikarim her li dibistanan bijîm. Ez nikarim derkevim û li derve malekê bi kirê jî bigirim. Ji ber ku kirê gelekî giran in. احنا اليوم ضمن هذا المركز بحاجة ئیرۆ li vê navendê pêwîstiya me bi piştîvaniyê heye. Pêwîstiya me bi piştîvaniyeke rastaqîn ji xelkê me ji rêxistinên navdewletî û navxweyî komela û berpirsên vê dosyayê heye. Ji ber ku rewş gelekî xirab e. Komisyona Lêkolîneya Navdewletiya Neteweyên Yekbûyî di 27 Adarê de rakand. Di bûyerên Swêdayê de binpêkirinên giranin wekî kuştin, işkence û şewtandina mal û perestgehan hatine belgekirin. û dibe ku hinek ji wan bigihin asta sûcên şer. Di wan bûyeran de zêdetirî 1700 kes hatin kuştin û nîzîkî 200,000 kes jî koçber bûn. Komisyonê her wiha eşkere kir ku ji nava wan koçberan hîn jî nîzîkî 155,000 kes ku piraniya wan xelkê gundên durziyên şewtandîne nikarin vegerin ser mal û milkên xwe.